Dem baş temaşevanên hêja. Ez Elî Şingalî dê bi awayekî zindî xelekeke nû ji bernameyê morkirin bo heweyên berêz pêşkêş kim. Li vê xelekê de dîsan dê behsa çendîn babetên nû yên germ û girêdayî bi rewşa Êzidiyan ve êxne ber çav. Dema daiş Şingal dagir kirî, pitir ji 5000 welatî Êzidî hate şehîdkirin û êxsîrkirin û dehan hezar li serê çayê Şingalê asê mabûn. Nohe jî da pêk ve çîroka yek ji asêmayên serê çayê Şingalê bizanibin û bibihîzin. Me kirî Tilqeseb de bûn. Êd me got her ne Hemedan hetanekî carê çîqekî ji ber hisa telqa wan ku hetanekî hediê û qeweteke Şingal re tê û dîsa li mala xwe vegerîn. Em çûne Hemedan, hekem gihane Hemedan, em rûniştin, em dibê taşte jî min rûniştin, carên fetilîn çend hemû bi şer hemû digiriya, hemû xwayîz gelek hinek peyat hatin û hemû terektera û terempêla û çend bi şer hemû bazide ber û çiyê de û hemû digiriyan û digot hemû digot mala me xerab bû leke tekî li me nahêlin û qeweteke me ve nehat. Em çûne ber em ji Hemedên çûne ber Emadîn. Em çûne ber Emadîn kurmamekî min vê derê milazim bû me telefona wî kir. Me got gelek ditirsin û hisa telqa tê tu çi ji we dizanî ku bîhna xwe fireh kin teyare bi we ve ê û pêşmergeyê bi we ve ê. Me got hemû ji tîhna û birça mirin û ez bi xwe gelek teqa min telefon dikir min got midahirê rakin wele ki tekil me namînê û Em gelekî birçî bû, me gelek te'b dît, me gelek zehmet dît û em ji ber Emadîn, hinga min li ber Emadîn du hemerî di wan hatine ber Emadîn, DAIŞ hatine ber Emadîn. Me baz da daka me û babê me û du xwişkit me û zavayekî me û du kurit xwişka me bi wan re bûn, ew çîqekî dûrî me bûn. Em em li ber pala Emadîn de bûn, li ser pala Emadîn min rûniştî bûn, du hemerî li wan hatin. Birayê min got dê hûn bazin xwe xelas kin, got îşele mê wan jî xelas kin. Bi zehmet bû em giriyan me got min got ez bêyî daka xwe nikarim. Û ez gelekî giriyam ku birayê min got bîhna xwe fireh kin ku em ê wan jî xelas kin. Hisa telqat hat û digotin Elahu Ekber werin xwe teslîm kin, em ê we li malê de we vegêrin tiştek nîne û hisa telqat hat em giriyan. Birayê min got ez ê çima bi wan ve dû re hat got xwedê ez nikarim got di terempê li wan û got gelek li dora a Emadînê çin û tên. Heke behwer bike heke min li wan dara nêriş kurbî daka xwede ji wecî daka xwede min behwer nedikir ebeden dîsem bigehine yek. Ew dar li pîş çavê min dibûne daka min. Û em gelekî rizîl bûn em çûne ber Emadîn bûa enîşê bûa dinya tarî bû. Birayê me û av zavayê me çû kerek birin û bi wan ve çûn. Elhemdela ew jî gihane me. Em çûne ber pîrê ewra, li ber pîrê ewra dîsa hisa telqa hat û û hisa teyare hatin û çûn û hawna hatine teyare û gelek bi şerî li ber pîrê ewra bû. Ew bi şer hemû têk û çû dihat û tirsan û xwarina wan e kêm bû, av nebû, bi zora avê ji bîrê dikêşan û xwarina wan gelekî naxweş bû. Pezit kuştin, bê xwê, bê nan, bê tişt hemû xêr wisa tavîdine ser sîlê qelandin ji xwe re. Û em ji ber pîrê ewra me baz da em dîsa çûne berê şêx bû, em çûne ber şêx Berkat û ji ber şêx Berkat em çûne ber şêx Şims. Wisa dî min bi tirs û biriç û bi te'ba me dîtî hêje bûwe çendî. Û em ji ber şêx Şims çûne ber kî? Ber Şerfedîn û ji ber Şerfedîn em peya hatîne ser hudûdê Sûrî. Ser hudûdê Sûrî nû terempêlê xelkê miseda me kir û. Gelo ne seyr û xerîb e li sed mêterî de du hêz hebin û du ala hebin û du bîr û boçûnên cida jî hebin dê çawa parastina Şingalê kin? Gelo hevrikiya li Şingalê dihête kirin ji layê hêz û partiyên siyasî bi erkê xwe rabûyne ji bo paşerojeke baştir û Şingaleke avedankirî yan jî. Dê şerî li ser ewî laşê mirîkin û xelkê Şingalê dê biya zerermendê yekê. Gelo di rizgarkirina deverên Şingalê de hêza parastina Êzidxanê rolek hebû? Dê van pirsyara û çendîn pirsyarên dî arasteyî mîhvanê xwe kin. Heyder Şeşo, Fermandê Hêza Parastina Êzidxanê, tu bi xêr hatî. Gelek memnûn. Spas kak Elî. Belê kak Heyder, berî ku em daynûstandinê li ser gelek pirsa bikin û li ser van babeta bikin, em me dîdarek heye, raportek me heye û em dê dîsa birin. Belê temaşevanên hêja em û hûn da pêk ve bîr û boçûn û raya xelkê Şingalê li ser hêza parastina Êzidxanê bizanibin, hevkarê me Qayis Şingalî ev raport amade kiriye. Dîrokê li wan 72 fermanên bi ser Êzdiyan de hatîn, çi cara alayên duşmina li ser Çiyayê Şingalê nehatine bilindkirin û li sê heyva Tebaxê sala 2014 dema çekdarên Dewleta Îslamî li Iraqê û Şamê DAIŞ hêriş kirine ser deverê. Wek ku ew ya bab û bapîran kirî dîsa cengawerên Êzdiya bi çekekî sivik ve berevanî ji dehan hezar xêzanên asêmayî kirin û bi xwîna wan qaremana li hemû qonaxa de bi çiyayê berxwedanê û keleha egîd û xweşmêre hatiye naskirin. Bi rastî wextên bên navê hêza parastina Şingal cihê fexrê ye û cihê şanaziyê ji me hemû re. Ka hêza yekemîn ya berxwedanê Şingalê re kirî û şehîd di seraxa Şingalê dayîn piştî 38. Bi rastî hêza parastina Şingal yanî dafekî qewî da miletê Êzdî ke rojekê bawer bike ser vê erdê bê eyşandin. Ew hêza yekemîn hêz bû yanî berberîtî li ber tîroristê DAIŞ kir piştî 38 piştî sê mihafidî di herî mêsirê Iraqê de hatine seqetandin û Şingal ma Şingalek neşkest boka gotî bi xwîna wan şehîda û wan şervanê rojekê li beraxa Şingal de hatine şehîdkirin. Me ji her cihek îkaribê demekê tiştekî ji vê hêzê re bike, misaeda vê hêzê bike ke rojekê bi navê wê hêzê em karibin vegerine Şingal. Xwaza me ji Herêma Kurdistanê wek me gotî çeq û temenî jê re bêne kirin û gelek tişt ji vê hêzê re bête kirin hêza Êzidxanê. Piştî nemana hêzeke rêxistî ku berevaniyê ji xelkê Şingalê û axa wê bike û çendîn şerên dijwar di navbeyna şervanên Êzdî û çeteyên DAIŞ li dor û berê Çiyayê Şingalê çendîn hêz bi navê Şingalê hatine diristkirin û ji wana hêza parastina Şingalê ke berevaniyeke kêmwêne li xelkê û warê bab û bapîra kiriye û xwedana hejmareke mezin ya cengawerên rêka azadiyê û qebûl nekirina bindestiyê ne Nuha bi hêza parastina Êzîdxanê hatiye ragihandin ke bi tiriya fermandên hêza navberî kadirên pêşkeftiyê Yeketî Neştîmanî Kurdistan bûn. Pişt weka me ne gunha. Serê çayê deyne. Hêvî û omêdê te çî ne? Xwedê hêvî û omêdê me tiştekî iş hêza me re bikên, iş hêza ma Şingal re bikên, tiştekî bidinê tê, sileha û çeka bidinê tê, xelkê Kurdistan misaeda wan bika. Elama vê hêzê çonekî erdîm karibin rakin. Yanî niha em nikarin eqel çî mobaylê xwe keverê wê bikene helama wê hêzê vêrê. Me vî em çonekî derên vê hêzê bin parastina vê hêzê de ben. Diristkirina çendîn hêza bi navê Şingalê piştî kuştin û revandina pitir ji 5000 welatiyên sivîlên Êzdî, wêrankirin û talankirina devere ka ta nuha nizîk ji 40 ji sedê ji başûrê Şingalê nehatiye rizgarkirin û hêzên navbirî jî wekû Fermanda Şingalê ya Hêza Pêşmerge û YPJ û Yekînên Parastina Jinê û Hêza Parastina Êzdixanê, hêzeke yekgirtî û yek ala û navnebûyîne. Rastî me divê xortên me bitir mesen harîkariyê bikin bigihine hêza berxwedana Şingalê û bitir misaedat ji ba pêşmerga ew kî ez hizbat û kî dewla me divê misaede ji vê hêzê re bê kirin da ku em karin rojekê vê behweriyê vê hêzê em vegerine Şingalê û me divê ehka niha em vegeriyan jî desthilata me ev hêze jî hebê û çi hizbeke dî jî em ne dijî hizbat peyivin û em diaxivin me divê bitir harîkarî meselen wek gotî ji ba hikûmetê ji ba meselen dewletê xaricî. Hêza Parastina Şingalê wekû fermandên vê hêzê diyar kirîn ku li vê domahiyê navê wê bi temamî hatiye guherandin bi Hêza Parastina Êzîdxanê. Xelkê Şingalê jî daxwaz kirin ku çek û teqemeniyên bihêz ji vê hêzê re bêne dabînkirin da ku xelkê Şingalê biziviriye ser mal û halên xwe. Ji Komelgeha Şariya, Qayid Şingalî, Badînan Sad, taybet bo bernamê morkirin. Belê kak Heyder ev ray û bîr û boçûnên xelkê bûn di raportê jî de dî. Yanî hindeka jî divî çek û çek û teqemenî bigene destê we hindeka jî divî hûn bimînin hêzeke êzidî êzidî rayên cida hebûn. Bersiva wan ke tu bidî. Bi rastî ez destxweşiyê li wan dikim û ew kadrê ti badînan sa ê got vî wacîbî rabûn û ev raport amade kirîn destê wan xweş bê. Heqîqet jî ev ro wek şar'a Êzidî û bi taybet ke xelkê me Şingarê em mihtacî wê kîne ke ev hêza parastina Êzîdxanê bimînê û piştgirtina vê hêzê ji layê Wezareta Pêşmerge ve û hema etrafê siyasiyê Kurdistanî ve bête kirin. Û ew ti car û ti cara bi wî çavî li vê hêzê nenêrin ke ew hêza a ku sêyê heşt û heta nihankê jî berdewam e ku dîfaa li wê erdî kirî ke wek ku Şingar cisik ji erdê Kurdistanê û ew erd berd nede hetanikî ku bikeve bin destê dişmin de û bi destê DAIŞ de. Belê ez jî weke wan heme xortê di Êzidî ye, ez jî dawê dikem li Hikûmeta Herêma Kurdistanê ka piştevaniya hêza parastina Êzîdxanê bikin, heke bi teqemenî bê û heke bi silah bê hetanikî karibe wî erdî biparêzin û dîfaa li wî erdî bikin. Belê. Heke em bêjin Heyder Şeşo şervanekî Êzidî, fermandeyekî hêzên Pêşmerge yan jî kadir û endamê Encûmenê Nawendê Yeketî Niştîmanî Kurdistan. Tu kî ji van î? Ez şervanekî Êzidî me. Endamê encûmen bûme. Heta niha jî endamê Encûmenê Nawendê Yeketî Niştimanî Kurdistan im. Bes ji 38 û heta niha nikê jî de ez wek got şervanekî Êzidî li Çûayê Şingarê me me. Berê gelek cara berî niha jî min îşaret pê daye. Bi rastî jî min teqsîrî hebûye li wacibê xwe de wek got kadirikî hizbî. Ji ber ku min nikarîbû ka we ez wan wacibatê xwe di hizbî bi kar bînim û bi hukmê dirûfê minteqetê re derbas bûy, belê ez ji sê heşt û heta nihankê û heta Şingar û hemû jî neyte rizgarkirin, ez şervanekî êzdî me û ez ê dîfe'ê li wî erdî bikim wek şervanê êzdî. Tu dibêjî heke tu bên bo nimûne heke tu kadirê berî sisê heşt jî û ka nuha jî heke tu kadirê layenekî dî siyasî be tu dibêjî cara dî dê wisa hatba desteserkirin yanî girtin? Wellahî ew ew tiştekî ditirê yanî li vê li vê haletê de yanî heke evro hikûmeta Herêma Kurdistanê li wê dirê de belê qanûnik heye û hikûmetik heye û heke wan li wî wextî de dît ke ew karê ku hatî kirin ne li bin muwafeqatê di hikûmeta Herêma Kurdistanê de bûye wezaretê pêşmerge de bûye belkî wan bi wî çavî dît ke xerqeke ku hatiye kirin bes me dît li ser xwe ke wacib Got em dîfe'ê li wî erdî bikin û em li wê dirê bimînin heta nikî bikariben wî erdê xwe biparêzin. Ez nikarim got bêjim heke ez çi terefî siyasî bê bes got bi hukmê ê got minteqa Şingar û Şêxan û minteqa Badînan hemî jî ez karim bêjim serê sedî heştîh jî ke terefekî siyasî bi tinê de got desthilat e li wê derê de. Fe bi tekîd yanî heke ew karê hatî kirin Weko endamek ba ma li wê terefê siyasî de 100% ew Yani girtina te siyasî bû. Girtin serê 100% jî siyasî bû. Hîç meseleke qanûnî li girtina min de nebûye. Meseleke siyasî bûye û meselek ew jî bûye li terefê dîtirê jî de wextê ku min xwedîtî weko êzidî heke em teviş mesela siyasî jî berden weko kadirikî êzidî, weko şervanekî êzidî, weko xortikî êzidî ku dîfe'ê li wî erdî bike wacib e ser xwe bibînê. Belkî careke dîtirê di li hesabatê wan de ew bûye ke mesela êzidiyatî û kurdiyatiyê ji yek û ditirê cuda dike. Na belê ev tu car û tu cara li hesabatê me û li planê me de nebûye. Ji ber ku êzidiyatî nayê te qutkirin ji kurdiyatiyê. Wextê ku hemû jî dibêjin û îşaretê pê diden wextê dibêjin êzidiyatî eslê kurdiyatiyê ye. Mehna wê ne heke evro min got êzidî me ya heke evro min got şervanekî êzidî me. Ya heke siba me dawe kir wek partîka siyasî ya Êzidî ya ne mehna wê ew e cudakirin ji Kurdistanê û cudakirin siyaseta Kurdistanê. Hêza Parastina Êzidxanê çûye bi ser Wezareta Pêşmerga ve. Heke na eger çi ne hûn nayîne qebûlkirin? Bi rastî me dawe berî nihanikê jî lê kiriye gelek cara jî û gelek berpirsê êd rismî jî me dîtine û me dawe lê kiriye ke Hêza Parastina Êzidxanê Bête qebûlkirin bi ser Wezareta Pêşmerge ve û bibê beşek ji Wezareta Pêşmerge ve ku karibê karê xwe weke hemû quwatê bi ser Wezareta Pêşmerge ve bi cî bînê û dîfe'ê li erdê Kurdistanê bike. Bes bi daxewe yanî heta nihanekê jî ke gelek cara jî gotin û gelek cara jî biryar jî elesas bi şiklekî gotin biryar jî hatiye danê bes hetanekî vê saetê jî ew biryar bi cî nehatiye. Ji ber wê na jî careke dê tirê dubare dikem û dawet dikem li Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û her wiha nikê li cinabê Serokê Herêma Kurdistanê ke weka gotê te naskirin ke Qaid el-Am li Quwat el-Musalih bi Erebî tê te gotin yanî ke berpirsê Pêşmergê Kurdistanê ke vê hêzê qebûl bike bi ser Wezareta Pêşmergê ve heta nikê ku karibê bi şiklekî fermî dîfe'ê li erdê xwe bike û parastina Şingalê bike. Belê ez bêjim me peywendiyek jî heye. Belê temaşevanên hêja hûn karin bi rêka ew hejmarên li ser şaşê peywendiyê bi Badînan Sat bernameyê morkirin bikin û. Rexne û bîr û boçûn û xwe arasteyî her layenekî û mîvanê me jî bikin. Niha jî me Ferîda ji Holenda dibêjim li ser hêla telefonê. Heval dibêjin peywendî hatiye birîn. Belê kak Heyder berê hûn navê we piştî we yanî Sinûn hatiye rizgarkirin û we çîxekê xwe rêxistin kirîn wan navê hêza xwe kir hêza parastina Şingalê piştî hingê hêza parastina Êzidxanê. Hûn kevna çarçovekî mezin de. Gelo hewa ew hêz heye ku ev navê mezin we ser xwe danaye û hûn karibin berevaniyê ji Êzidxanê bikin? Belê kekê Elî yanî wextê ku piştî sê heşt û xortêd Êzidiya û şervanêd Êzidiya sekinîn li wextekî nêzîk de me mecbûr bûn ku naveke ser wan bête danîn ke navê Hêza Parastina Şingarê hate danîn. Me lê nêrî ke xelkekî ditirê jî heye ne bes xelkê Şingarê û erdê me ditirê jî erdê Kurdistanê em hesab dikin ke Şingar ci sikiş erdê Kurdistanê. Belê wek ku Êzidî û bajarêd Êzidiyayê dîtirê jî ke Behşîq û Behzan û ke gelek mucemaatê me yê bi ser Tilkê ve ye, bi ser terefê ku nêzîkî Mûsil ve ketine bin kontrola Daiş de. Ji ber wê kê jî xelkê me ji heme ji Rûsya û ji Ewropa û ji Welat Şêx û Behşîq û Behzana hemî jî gehiştine wê hêzê û me dît ser me wacib e ku navê wê hêzê bibe navê Hêza Parastina Êzîdxanê ne bimîne we ku hesrin bi Şingar ve ji ber ku Navê Êzîdxanê em dibînin gelek gelekî berfirehtir û meztir ji navê ê Şingalê. Hêza Parastina Şingalê ta niha nehatiye qebûlkirin. Hêza Parastina Êzîdxanê tu bawer dikî bibête qebûlkirin ji layê Wezareta Pêşmerge? Em hêvîdar in yanî ku berî hemû tiştî jî ke Wezareta Pêşmerge misleheta miletê Kurd li ber çavê xwe deynê û bi taybet ez ê vê nabêjim ke xelkê me yê Şingar û xelkê me yê Êzidî li ber çavê xwe deynê ji ber ku li dîtina min de parastina her minteqekê heke bi xelkê minteqê bê û piştevanê wê ne ji Wezareta Pêşmerge û Hikûmeta Herêma Kurdistanê bê ew ji Wezareta Dîfaa Iraqê bê û ji Hikûmeta Iraqê bê kewn ke Kurdistan û şikil Herêma Kurdistanê kamil û menatiqên mutenazî jî cisik ji erdê Iraqê û cisik heta nihankê nebûye ke de bêjime te dewletika serbixwe heta ku ev ro em bêjin Bes hikûmeta Kurdistanê bi tenê belê em ê dawa her wiha nikê jî li hikûmeta Bexdayê jî bikin ke piştevanê di me bin heta nikî ew ew mada 140 cî be cî nebê em bibînin ke belê ketiye ser bi şiklekî taybet şiklekî duristî wê bikeve ser weza ser Herêma Kurdistanê ve ya wê bimînê muteleq bi ser ketin ser Wezareta Berevaniya Iraqê. Herêma Kurdistanê wê qebûl ke? Astenga ji we re dernayînê? Hetanikî bi rastî jî ême me dawe li Wezareta Pêşmerge kirî her wextî jî û em ê careke dîtirê jî dawe li Wezareta Pêşmerge bikin û li cinabê Serokê Herêma Kurdistanê bikin ke hêza parastina Êzîdxanê bête qebûlkirin bi ser Wezareta Pêşmerge ve. Belê wextê ku derfetê nedine me û her wextî rê li me bêne girtin em xwe dibînin wek ku Şingar heta nihanikê jî ke cis'ekê Ji erdê Kurdistanê ye belê bes pay girêhdayî ye bi ser mihafida Mûsil ve û mihafida Mûsil girêhdayî ye bi ser hikûmeta Bexda ve. Ji ber wê kê heke ebro wezareta pêşmerge wê derfetê neda me ez bêjim heqekî tebîî ye ku em dawê li wezareta dîfaa Iraqê bikin ku piştevanê me bin heta nikî bikaribin hemayeta erdê xwe û hemayeta menatiqê xwe bikin. Parta Demokrata Êzidiyan. Ev e nêzîkî salekê hûn behsê Ku layenekî siyasî damezrînin. Ew parta hatiye damezrandin û we mulet wergirtiye, we daxwaza muletê ji kê kiriye? Îcaze ku hûn dest bi karê xwe bikin. Ez bêjim li Iraqê de wê qanûnek hebe qanûna ehzab e. Li heyva 80 de Perlemanê Iraqê biryar da gotî qanûna ehzab e li Iraqê derkeve. Len heta niha nikê jî sala 2003 û heta heta nikî heyva heşt li 2015 de jî Ez bêjim her li ser wê qanûna ke li wextê ku Brêmer ke hakim bû bi ihtibar hakimê eskerî li vê derê li ser wê qanûnê dimeşîn bes pa piştî perlemanê Iraqê de li heyva 80 de biryar dayî û piştî biryarê bi du heyva yanî 60 rojî bimîne ku bikevê heyzi tenfîd de belê em ê mûcibî wê qanûna ehzabê ê Iraqê em ê telbê bikin ke ruxseta hizbê derkevê û ke îcaza hizbê derkevê. Yanî her li qanûna Iraqê Piştî şeş heyvan ke te daxwaza muletê kir, ke mulet we nehate dan jî nedane we jî hûn karin karê xwe yê siyasî bikin. Gelo we karê xwe kiriye? Sibe hikûmeta Iraqê bêje hilbijartinên pêşwext dêne encamdan. We karê xwe kiriye? Me heta hedekî baş me îhtiyatê xwe wergirtiye û înşeallah li wextekî nêzîk de jî teleb hatiye kirin yanî li cîhatê resmî got muwafiqa. Heta muwafeqatê li ser meseleke yanê siyasî derkevin. Bes hinek tişt hebûna pê ve girêdayî bûna, hinek mesaîl hebûna û înşeallah ew jî li wextekî nêzîk de wê hil bin. Hil bûne jî bes ba wê li wextekî nêzîk de înşeallah biryar derkevê ke muwafeqatê di hizbî derkevin. Belê ma dîdarek jî heye. Belê temaşevanên hêja da em ray û bîr û boçûnên layenên siyasî yên Kurdistanî jî li ser hêza parastina Êzîdxanê Bizanibin hevkara me Îlham Hesen dîdarek digel berdevkê Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê encam daye da em pêk ve temaşe bikin. Parastina Şingal bi rastî wextê çi hêz li Şingal nema hînê li wê derê ji dayik bû hêza parastina Şingal. Kadir, Komeleke kadirê di Yeketî Niştîmanî Kurdistan hem fermandeyê di vê hêzê bûn hem li nav vê hêzê jî de bûn. Weke Yeketî Niştîmanî Kurdistan êketî weke eltîzameke tarîxî, weke dilsoziyeke jî bo Êzidiya tiştê pî çêbûyî harîkariya wan kir, çek û teqemenî gihandine wan, ew tiştêke pî çêbûyî bo re texsîr nekir li aliyê dî jî de li Bexdayê û li hinek cihê dî îhtîmal e li hinek ciha rêkxweşker bûye ya kontakt li nêva wan û xelkê de çêkirîne. Hêza parastina Şingal ne ji dûr û ne ji nêzîng ve ne na serib ê ketiye. Nuha wisa behs tête kirin ke hêza parastina Şingal parteke siyasî çêke. Ew parta siyasî jî ne sîbera ê ketiye û ne parteke ê ketiye. Ê ketî jî demê ev hêz hate çêkirin û li gorrepana Şingal de wê jî rêkxistin û Karê xwe kirin ê ketî Niştîmanî Kurdistan weke hemû layenekî dî siyasî weke hemû hizbeke dî wê teamul. Belê temaşevanên hêja ev raya Yeketiya Niştimanî ya Kurdistanê bû li Şingalê li ser hêza parastina Êzidxanê. Her wiha me peywendiyê bi Leqa Hevdeya Parta Demokrata Kurdistanê jî kir ku daxuyaniyekê li ser vê hêzê bidin lê çi daxuyanî nedan. Belê Kak Heyder te guh lê bû ev berdevkê Yekîtiya Niştimanî ya Kurdistanê li Şingalê bû, her wiha partî jî amade nebûn çi daxuyaniya bidin. Bersiva te çi bû? Belê ez jî tekîd dikim ke mesela hêza parastina Êzîdxanê hîç girêhdana ku bi şiklekî resmî ku bêjin ke girêhdayî ye bi ser Yekîtî Niştimanî Kurdistanê ve ev nîne belê hêza parastina Êzîdxanê serê 50% hîç xelkê wêne û şervanê di Êzîdiya di nav vê hêzê de ew bûne ke kadirê partî bûne nêzîkî partî bûn. Bi tirij kadirêt êketî got nê vê hêzê de cî girtibûn. Li terefê dî re jî belê nisbetika baş ji kadirêt êketî jî navê hêzê de hebûye bes xwe dîtina wek got şervanêt êzdî. Wextê ku hatîn û dîfaa li erdê Şingarê kirîn ewê got girêdayî bi ser partî ve ya bi ser êketî ve nehatiye navê hêzê wek got kadirê partiyê wek got kadirê êketî. Hatiye xwe dîtiye wek got şervanê êzdî û wacib li ser xwe dîtiye ku dîfaê li erdê xwe bike û tinazilê ji wî heqî neke wek got êzdî. Ka wacib e ser ku dîfaê li erdê Şingarê bike minatiqê di Êzdiyayê dîtirê. Belê kak Heyder bêjim me peywendiyek jî heye. Amir ji Şingalê. Kerem be Amir şev baş. Îbara we bixêr. Berî her tiştekî ez destxweşiyê kak Heyder Şoşo dikim wekû fermandê Hêza Parastina Şingal û wekû hatiye ragihandin noka Hêza Parastina Êzîdxan. Min di sê sual hene min dê ji kake Heyder bidim heta derfet hebe. Kerem ke. Bes çiqekê bileze. Sual suala yek weko Heyder Şeşo fermandê hêza parastina Êzîdxan çi ji Nadiya Mirad re dibêje teyîda Nadiya Mirad dike ji ber caîza Nobel li selam. Suala duê Kak Heyder Şoşo gencê Êzdiya çawa bînê van xwepêşandanê xwebexş seza harîkariya malê şehîda dikin wekû hemle telif harîkariya Naciya ta û taliba dike wekû grûpê xortê dengê xortê Şingalê ew jî her dubare misada xelkê Şingalê dikir. Suala siyê ez wekû dêjma Kak Heyder Şoşo Ta roja evroka derfet dê her şebaba re endîmamî kiyanê pê siyasî bî şnoke de yan heta resmî bêt şnoke de dawet xelkê kin. Beh, spas Amir ji Şingalê. Heke pirsyara dubare bikî baştir e. Pirsyar jê fehm kirine. Pirsyar tu wekû Heyder Şeşo ta çend Piştevaniyên li wê keça Êzidiya rizgarbû ji destê DAIŞ dikîn Nadiya Murad heke îro. Germî behsa wê tête kirin, bi taybetî jî ragihandina erebî. Tu wekû Heyder Şoşo piştevaniya xwe bi diyar dikî? Bi rastî jî ez gelekî destxweşiyê jî lê dikim ke xwişka Nadiye destê wê nexweş bê û her wiha nikê birayê Mirad ez spasiya birayê Mirad dikim ke wacîbikî gelek gelekî î bi rêk û pêk bi kar îna û ke evê keçê karîbû ser hesabê ê zehmeta dîtî û te'ba dîtî û kirameta xwe û ewa xwe heta bes karîbê dengê êzidiya û dengê Ê zehmeta ku bi serê keç û dak û xwişkê di me de hatî ku li dinyayê de bête diyarkirin. Ez bêjim ne tiştekî sahel e heke evro keçike êzidî li ser fedaiyatê li dinyayê û dewletê dinyayê bigerê bêje ev teadil me bûye û ev teadil şerefa me bûye. Heta nikî ku karibê xismeta qediya xwe bike wek qediya êzidî ye. Belê ez destxweşiyê lê dikim û bi rastî jî em piştevan in ji vê keçê re û em hemû jî piştgirtina vêna bikin û em ew Bernamec û karê ku nihanikê dike em wî karî gelekî bi karekî pîroz dibînin. Ji ber ku karî bû qediya êzdiya careka dîtirê vegerînê saha saha a dewlî de kar ez karim ku bêjim. Ji ber ku nebûye ke li dewletika weka Misrê de ez bêjim Hadirbûna a serokê Misrê ke dewleta yekê li Ereba de û ez karim bêjim dewletê herê mezin li Îslamê jî de heke bêje bi navê Îslamê li wî wextî de Daiş ev nakiriye heta nikî ku serokê Misrê bêje Daiş temsîla Îslamê nake û ewa Îslamê nake. Pêşwazî li Nadiye hatiye kirin ji aliyê serokê Misrê ve û herwiha dewleta Kuwêt û çendeke dî jî çend kes dî jî hindek bêjin ewên rizgarbûyî birine Îmarat û birine dera û bera. Tu nabînî ku xwe hevrikî li ser ta gul û kovanên xelkê Şingalê jî tête kirin. Ez hêvîdar im ku xelkê me û berpirsê Êzidiyayê di nav ehzabê siyasî ku vî bernamecî bi kar neynin û qediya Êzidiya wihankê erzan nekin û vê qediyê ne her kesekî hat keçika Êzidî xwişkika me ye dakê di me na belê em zanin te'dil hemiçka bûye. Piştî ku ev karê ku hatî kirin ke Nadiya Murad û her wihankê kak Murad Smaîl destê wan xweş bê heke karîbû ku bi dinyayê de bidine diyarkirin Ev te'd û zehmeta li xelkê me hatî kirin. Ez hêvîdar im ku em piştevanê di wan bin û em van haletê dîtirê em li ber re nekin heta nikê ku em kariban qewiyê ji mesarê wêna derkevê. Ji ber ku heke gelek halet li vê çêbûn ez li wê behwirê de me ku ehemiyeta wê kêm bibê û xelkekî ditirê jî heydî vê ehemiyetê dihinî nedîde. Ji ber wê kê ez hêvîdar im ku hemû miletê me û xelkê me û her însanê berpirsê êzdiyatiyê bê ku piştina piştgirtina vê keçê bike û bernamecê vê keçê bigire. Bike heta nikê ku qediya xwe dinyayê de berê. Ew ez hêvîdar im ku ew xelatê Nobelê got bêjin jî ev vê vî dirûfê niha nij heseta Iraqê de bê bes her wiha nikê jê ji ber ku miletê herê zererê mezin pê bûyî dîtina min de wek êzidî bûna. Li vê derê de sekinim ez dibêjim gelek belkî li gelek cîha jî de ji êzdiya bitir hatibane kuştin û ketibane destê wan de. Bes pa qediya êzdiya ji qediya ditirê meztir bûye, ji ber ku em ne terefekî siyasî bûn û em ne terefek bûne li miadila siyasî ya Iraqê de, heta nikî ku ev zilm û zor û kuştin û û sebîkirina de keç û xwişkê di me serê me de bê. Bi cez hêvîdar im ke hemû xelkê me û hemû dostên êzdiyatî jî piştevana vê keçê bin ku em karibin meselek manewî bê heta nikî ku wek ku êzidî li dinyayê de bête naskirin ke Ev keçên êzdî hatine xelatkirin li ser zulm û zora ku li wan însana hatiye kirin. Tu û ew biraderên dî wekû şervan ke li Çayê Şingalê hûn karê xwe dikin. Tu rolê çalakvanên êzidî, rojnamevanên êzidî tu çawa dibînî îro? Ez destxweşiyê li hemiçka dikem. Bi rastî jî yanî piştî sêyî heşt mecmûeke keç û xortê di me diyar bûn. Evan keç û xortê di me Karê kirin û heta nihanikê jî berdewam in li ser wî karî. Ez destxweşiyê li wan dikim, karîbûn gelek haciza bişkênin. Gelek cara hacizê li tirsê me hebûn. Hacizê li tirsê ji mesela ez bêjim te mesela min ji li ser ruhanî ya ez bêjim te hacizê tirsê ji mesela berpirsê xwedîtin berpirsê eşîrete hebûye di nêv xelkê me de. Bes van keç û xortê me karîbûn wî hacizî bişkênin, karîbûn qediya êzidiya û qediya xwe bigehînine dinyayê de. Karîbûn ji terefî ve mecmûatê xwe çê bikin, arîkariya xelkê xwe bi tiştekî besît dest pê bikin, bes mana wê na gelek gelekî mezin bûye di dilê me de. Em destxweşiyê li wan dikin û hêvîdar im ku her ev xortê di me berdewam bin li ser vî karî û ez li wê baweriyê de me roj bi roj wê piştevaniya wan ji xelkê wan bitir bê. Kak Heyder, çend ji hêzên te çûne nav hêza mamê te, Fermandeya Şingal ya Hêzên Pêşmerge? Rast e hejmareke mezin ji hêza te vebûyne û çûyne nav wê hêzê? Ev hêz ne hêza min e, hêza parastina Êzîdxanê ye. Ez yek ji şervanê Êzidî ya me dimnê vê hêzê de. Ya dîtirê jî mesela ez karim bêjim me tewberî nihankê jî min gotiye ji wan kesê ku li wî wextî Şingarê de mayîn û li bi navê hêza parastina Şingarê de şer kirîn serê sedî îhtimal heta ninkî pîncî ji wan jî kete nav fermanda Şingarê de. Bes li evro de ne mana wê ne ew e heke evro li nav fermanda Şingarê de bin ew ne dûrî hêza parastina Êzîdxanê ne ke nihankê bi navê hêza parastina Êzîdxanê tête naskirin. Vêca ez bi xwe tu ew ê nabînim. Ew ê got ser fermanda Şingarê ve her Êzidî ne, xelkê me ne. Ez li wê baweriyê de me her wextê got mesele bû mesela Êzidî ye, wê mesela Êzidiyatiya xwe li ber çavê xwe deynin bi tirij mesalê mesalihê dibêjime tey şexsî. Ez bi xwe tesîra wê na nabînim û hêvîdar im ew xelkê di tirêjiyê mayî jî got Wezareta Pêşmerge wan jî qebûl bike bes bi navê Hêza Parastina Êzîdxanê ji ber ku bi rastî jî em nikarin tinazilê ji vî navî bikin û ev nav wê bimîne û tinazilî ji navê Hêza Parastina Êzîdxanê nayê kirin. Tu nabînî ke hindekê seyr û xerîb e ku li sed mêterî de Qasim Şeşo û Heyder Şeşo di hêz hebin û di ala hebin û di re'y û boçûnên cida jî hebin. Dê çawa parastina Şingalê te kirin? Mesela parastina Şingalê de ez dibînim ne meseleke bi şexsekî ve girêhdayî ye. Ev ro ke Qasim Şeşo berpirsê fermanda Şingalê ye. Berî ku bibe berpirsê fermanda Şingalê her berpirsê hêza parastina Şingalê bû nisbet ji me re bûye. Em hemû jî wextê ku min pê re ke Qasim Şeşo li wî wextî de me dît berpirsê hêza parastina Şingalê. Qasim Şeşo tu cara jî xwe dûrî me nekiriye û xwe dûrî hêza parastina Êzîdxanê û hêza parastina Şingalê nekiriye. Heke li evro de ez bêjim fermanda Şingarê cî hat. Ber çi pa hûn nayne qebûlkirin bi ser wê fermandê? Ew na ke wek berpirsê fermandê wî bi xwe jî dawe li hikûmeta Herêma Kurdistanê Wezareta Pêşmerge jî kiriye ke hêza parastina Êzîdxanê bête qebûlkirin bi ser Wezareta Pêşmerge ve jî. Belê me jî qebûl kir her li wextî de jî ke hêza parastina Êzîdxanê Ser Wezareta Pêşmerge ve bê bespa ke Siletul Wesl di neqebîna Hêza Parastina Êzîdxanê û Wezareta Pêşmerge de ew fermanda Şingarê de şexsê Qasim Şeşo bê bes ne girêdayî bi ser fermandê ve. Ji ber ku li wî wextî de jî Qasim Şeşo her ew bûye berpirsê Hêza Parastina Şingar bûye. Bes li evro de jî wextê berpirsê fermanda Êzîdî be fermanda Şingarê bê heke Hêza Parastina Êzîdxanê bi ser Wezareta Pêşmerge ve bête qebûlkirin belê li wî wextî de jî Em ê karibin teamilê pê re bikin wek ku berpirsê Hêza Parastina Êzîdxanê. Belê ez bêjim me peywendiyeke dî jî heye. Felah Keremka. Şev baş. Felah ji Beedrê. Belê. Belê Felah şev baş. Keremka. Şev baş çawanî bi başî. Ser çava. Êvara bi xêr. Serçava kerem ke kak Felah te pirsyarek hebe ji mîvanê me. Ez destxweşiyê li kakê Heyder dikim, Heyder Şeşo, reîsê Hêza Parastina Şingal, Qaîd Quwatê Parastina Şingal. Destxweşiyê li te jî dikim kak Elî. Spas. Bi rastî min dî ez pirsyarekem hebû ez ji kakê Heyder bikim. Kerem ke. Ew jî niha behsa emara Şingalê dikin û îadet tehyîla Şingal û sindoq cem el teberruat û min divê ez zanibim dewrê wan ji vêkê çi ye. Pirsên çê divêt yanî ji dûrî şarayê bi dizî şarayê ve tiştekî sirrî çê dibêt û şexsiyatna bi ferizînin li ser vê sindoqê datînin. Dûr ji şara Şingalê, dûr ji şebabê Şingalê bêke reyê yekî bête wergirtin. Me divê em zanibin dewrê Heyder Şeşo wekû şervanekî Êzîdî, wekû qaîd Himayet Şingal çi ye ji sindoq Emar Şingal. Gelekî spas. Spas. Belê kak Heyder. Pirsyar kirin dê bersiva wî din û rolê we çi ye yanî behsa avakirina Şingalê tête kirin bijî rolê we çi ye behsa komkirina yanî harîkariya sindoqeke nêvdewletî tête kirin bijî rolê we çi ye hindek muesesa navê Şingalê têne çêkirin lê xelkê Şingalê tê de nînin. Bi rastî jî yanî nihankê li dîtina min de merhela a DAIŞ merheleka nêzîk e xelas yanî mesela meseleka wext e. Mesela ehmarê wê dest pê bike li menatiqê ê ku ketî bi kontrola DAIŞ de û derketî yanî serê sedî cihkî weka Şingarê de ke xerab xerabkirina Şingarê û demara wî ne digihête serê 70% wê ihtimal bitir jî. Di vê derê de li dîtina min de divê ku em hemû jî gelek gelekî şiyar bin. Ji ber ku gelek munazimatêt însanî û gelek dewlêt manih wê sindoqek hebe ya Emara Iraqê û ez bahwer im li vê sindoqê de wê wê nisbetek bête terxankirin li cihkî weka Şingar re ku bête avakirin. Ez hêvîdar im ku hemû xelkê me û hemû naşitêt Şingarê vê li ber çavê xwe deynin û bi rastî jî îdara Şingar min rêz jê re heye heta nihinkî ji ber ku me gelek weka ku tu bêjî tecrûbe ser me re derbas bûne. Em heke reqabeke duristî nebê li ser vê îdarê û ser van miqawilatê ku nihanikê têne kirin ya ev lijna ku danîn ke Emara Şingarê bi destê xwe ve wergirê yanî bi rastî heke şarîka zêde nebê ez li dîtina min de wê ew Tu rolê îdara Şingalê tu çawa dibînî? Îdara Şingarê heke îdara Şingarê bi ser vî esasê ku nihan kêm tê de ser vî esasî bimeşê ev rastî ez gelekî rolkî bi qewet nabînim. Yanî tu dibînî ku ew sînaryoyê berî sisê heşt dîsa dubare dibe? Heke Hemû biryar û hemû tişt di destê yek layenê siyasî bin? Heta nihan kê we diyar e bes ê nisbet ji me re wekû hêza parastina Êzîdxanê ev rastî jî li Emara Şingarê dam qebûl nakin wekî çawa me dîfaa hêza wê hêzê dîfaa li erdê Şingarê kirî heta erdê Şingarê nekevê destê dijmin de em ê dîsa bi wê qewetê em ê dîfaê li avakirina Şingarê bikin heke ew ew minezimatê tên ya heke ew sindoqa ku nisbetikê terxan bike ji Emara Şingarê re ku winda nebê û Şingar bête avakirin belê em ê bisekinin û heke başî kirin û duristî şixulîn em ê destxweşiyê li wan bikin û piştevanê wan bin bes heke em bibînin vegerê ser esasê mesalihe û xelkê Şingar û hiqûqê Şingarê nêv de winda bibê bawer bike em ne ez dixwazim ku bêjim hemû xelkê me yê Êzidî û hemû taybet xelkê me yê Şingarê de ke hêza parastina Êzîdxanê bêdeng nabê û ev avakirina Şingarê de em nahêlin bikeve destê hinek însanî ku bixwazibin ser xwîna zarokê êd Şingarê û ser sebîkirina keç û xwişk û dakê dima dîsa werin meşarî'êd xwe bimeşînin û avakirina Şingarê paş de Belê me peywendiyek jî heye û dê selam ji Şingalê. Ji Sinûnê. Şev baş Kak Elî. Şev baş. Rêz û stavên bo kadrê kanalê Badînan Sert heye. Spas. Û rêz û stavên bo Qaîd Heyder Şeşo jî. Du pirsyar min heyne ji bo Kak Heyder Şeşo. Yekem pirsyar berî niho nû ala hêza parastina Êzidxanê bîte rakirin. Nûka wal çayê Şingalê rakirî. Erê çawa muwafeqet heye rakin, muwafeqet nîne. Eger muwafeqet heye jî çi tinazile tiştê wisa dê heye nîne. Ya dî pirsyara te. Ya duwem jî ew dî. Belê. Efo ger tu çi nazilat jî heyne ser wî em ho em ho bo xelkê Şingal em karin hol dogê jî ala xwe rakin yan ne? Belê spas bo kak Selam gihişt dibêje te guh li pirsyarê wî bû heke bersiva wî bidî. Belê. Ser mesela alê û bilindkirina alê Şingar û her wiha nikê ber Şerfedîn û ewna. Ke muwafeqatê qanûnî ez behwerim e muwafeqatê resmî ji hikûmetekê ew ji terefekî resmî evro wek Êzidî mihtac nabim heke elema Êzidxanê Wek remzikî Êzidî ye bête heldan her kesî Êzidî azad e yanî heke li mala xwe de hilde û serxaneyê xwe hilde û li her ciyê hilde. Ji ber ku ew ala ne ala terefekî siyasî ye û ew ala ne ala dewletekî ye ta dikî ku em bêjin aleke girêhdayî ye ev mesela Êzidî ye ve û Êzidî şer'a Êzidî qebûl kiriye wek ku ala Êzidî ye de. Belê eke em vegerin ser meselê ala, ala Kurdistanê, Şingar Cisik ji Kurdistanê ye û ala Kurdistanê ala Mahamiçka ye û ser serê me. Heke em vegerine ser mistewayê Iraqê, ala Iraqê, ala dewleta Iraqê û em perçikine ji Iraqê û cisik ji şe'bê Iraqê ne. Bes qediya Êzdiya bi taybetmendîka Êzdiya ye. Ez bêjim kes ne mihtacî muwafeqata yê resmî hetanikî ku em bêjin gelo em herin muwafeqatê ji kî dezgehê emnî bistînin hetanikî em ala xwe ku remzê Êzidî ye em hilden yan bi hilneden yan bi xwe ve bikin yan bi xwe ve nekin. Lê xelk niha xort xort Şingalê Êzidî tirsin yanî hindek jî tirsin hindek jî berî çendekê jî saetekê jî çalakvanekî gotiye ku me ala li cihekî bilind kiribû. Asteng yanî pirsa wî kiribûn û hindek dezgeha. Wellahî ez dawê li wan dezgehê emnî dikem û heke heke siyasî banî girêdayî ne ser çi hizba be ban. Ev mesela alê ala êzidiya ye û her însanekî êzidî bê ez bawer im li qanûnê de jî heq nîne ku rê lê bigire hetankî bimenînê ji ala êzidiya ke remzikî êzidiya ku bête hildanê. Belê belkî gelek jê pirsyar bikin baş e kî dibêje ala êzdiya yanî gelek ji van derfa dibêjin kê heq daye ku bêjin ala êzdiya ye. Belkî gelekî êzdî hebin vê alê jî qebûl nekin. Bes pa nisbet ji me re weko hêza parastina Êzîdxanê ev ala bi deha xortên me bin vê alê de şehîd bûne. Heta nihanekê jî bin vê alê de bi rastî em ê berdewam bin û ev ala êzidiya wê bête qebûlkirin. Kewn şaria êzidî qebûl kiriye ala êzidiye heke li Amerîka û heke li Ewropa û heke li Georgia û heke li Ermînya û heke li Kurdistanê. Li hecî cihê ku êzidî tê de heben ez nabêjim me teke nisbeta êzidiya serê 100% qebûl kiriye bes nisbetika baş ji êzidiya qebûl kiriye weko remzê êzidiya û ala êzidiya. Belê kak Heyder bi rastî me komeke pirsyara heye her wiha li ser Facebook jî Pirseke gelek pirsyar hatine kirin. Bi dîtina te fermanda Şingal ya hêzên Pêşmerge bê mûçe, bê çek ke hemû fermandên wê bi ser layenekî siyasî beyne dê karibe bi revaniya Şingalê bike? Heke bi kurtî bersivê min bidî. Li vê derê de mesela ez dibînim ke bi revaniya Şingalê de ne girêdayiya bi fermanda Şingalê be. Wextê ku fermanda Şingalê 8000 kes heta nihanikê hatibene qebûlkirin wekû xelkê Şingalê de, El dîtina min de divê ku ew mesûliyeta xwe bibînin, sibe mûçe hebê mûçe nebê, wed'ê Kurdistanê nihanikê tê de, wed'ê Iraqê, wed'ê ê malî gelekî zehmet bûye. Ne bes mûçê wa ê fermandar Şingarê bi tenê nayête danê, mûçê pêşmergê Kurdistanê jî nayête danê, mûçê muwezifê Kurdistanê jî gelek jî nehatiye serfkirin. Ez li vê derê de ez dibînim ke wacib li ser wan wek ku fermandar Şingarê de ke dîfa'ê li erdê Şingarê bike mûçe hebê mûçe nebê. Ji ber ku her wextî me telbit kir, wextê ku em li wê derê weko hêza parastina Êzîdxanê, me telbit kir ku sileh bitina me û arîkariya me bête kirin û mesele teqemenî û sileh hebê em karibin ku dîfa'ê li erdê Şingarê bikin û erdê Şingarê biparêzin. Nisbet ji min re ez dibînim ke mesela mûçe belê bê mûçe zehmet e, bes pa ne mana wê ne ew e heke mûçe nebê lazim e dev ji erdê xwe berdin û dîfa'ê li erdê xwe nekin. Berî demekê te û Wezîrê Navxweyê Herêmê Herêma Kurdistanê Kerîm Şingalî yek û du dîtibû? Belê. Li wê dîtinê li wê dîtinê de molet date ku hûn bibine hêzeke fermî, molet date ku hûn ala xwe bilind bikin, ev ala ke niha te bi sîngê xwe vekirî, molet date ku parta we biya Parta Demokrata Êzidiyan dest bi karê xwe bike. Heger a beramberî çi ev molet dayne te? Na bi rastî jî ev ne nebûye. Di wê kombûna ku me cinabê wezîrê navxwe û heke nihankê wezîrê pêşmerge bilwekale li ser dawa cinabê wezîr ez çûm yanî gotiye dixwazin bibînin ez çûme bes em neçûne ser mesela are û ala qebûlkirin yanî ne ya mesela kiyanê siyasî êzidiyê me behsa vî mewdûî nehatiye kirin. Behs hate kirin ke cinabê Serokê Herêma Kurdistanê li kombûnkê de gotibûye, Em dixwazin ke hêza parastina Êzîdxanê weke xwe bête qebûlkirin bi ser Wezareta Pêşmerge ve, ala Êzîdxanê bête qebûlkirin ji wan re lê wan dîtiye ala xwe ev ne ne dijî wê alê ne. Ez hêvîdar im ke cinabê Serokê Herêma Kurdistanê we ew weke wê gotina ku gotî dawê bişîne ji Wezareta Pêşmerge re û emir bide Wezareta Pêşmerge ke wê gotina cinabê wî ne bi cî bînê. Bi rastî jî wextê ku me cinabê wezîrê navxwe dîtî ev li ser vê babetê sekinîn. Gotî ez ê li wextekî nêzîk de cewabê bidime we bes bi daxa we ev e teqrîben 20 rojê me derbas bûn heta nihankê jî tu cewabê resmî nedane me û îtisalê me nehatiye kirin. Li demê rizgarkirina senterê bajarê Şingal û gundên dor û ber we operasyonek bi navê Operasyona Rizgarkirina Êzidxanê navekî wisa welê danebû ku ji hêzên tew yên pkk pêk hatibû belê we fîşekek jî pêk ve neteqand. Tête gotin ku pkk piştî ke hêza we dîtî ke we ew hêz û ew qewet nîne dest ji te û hêza te berde ta çend rast e? Na ev ne esas jê re nîne. Bi rastî rasta ême pêk ve rûniştin û ême we got bi navê Hêza Parastina Êzidxanê li wî wextî de hetankî got Şingar bête rizgarkirin. Ke ye beşe bû hêza parastina Şingal bû li wî wextî de û hêza parastina jinê Şingalê bûye. Ke di wî wextî de li bi navê Hêza Parastina Êzîdxanê heta nikî got Şingal bête rizgarkirin. Nuqta xilafê es eslen ne ev bûye, nuqta xilaf ew bûye û şerûtê di me hebûne li ser got em pêk ve kar bikin ke yek ji wan şerûta wê ala Êzîdxanê bête hildan li ser heme mewaqî'êt êt YBŞ'ê û mewaqî'êt êt YBJ'ê. Ya dîtirê jî ew bûye ke kesiba len li wî wextî de gelek gotin hebûne ke xilafet neqebîne etrafê siyasiyet Kurdistanî de yanî weke Partî Demokratî Kurdistan û hevalanê PKK li wê dirê de ser çawa got pişdar bibin pişdar nebin ya ala xwe rakin ala xwe ranekin hinekî li wî wextî de hinekî meşakil hebûne. Ji ber wê kê jî ke şertê me didoyî ew bûye fî halet la semahe lem hêvî dikin got çi xilaf nebê Bes heke xilafik bû jî ême wek ku Êzidî ye beşe û hêza parastina Şingarê de nebene teref li wê sira'a a siyasiyet neqebîna etrafê siyasiyet Kurdistanî de. Ji ber wê ne wextê elem nehate hildan ke şertê pêşî bû elem nehatiye erdan ne ême her me bilind kir bes ke ew ne ser me hemû mewaqî diye beşê ala Êzidxanê bête hildan û wan qebûl kir û gotî em ê hilden jî bes pa bi daxewa heke ez bêjim bi cî nanîn wextê ku bi cî nanîn ew tifaqî bi nisbet ji me re li wî wextî de bû Yani ez karim bêjim te tifaqî kamilxî belê me elaqet pêk elaqet hebûne û heta niha min jî Nêzîkî keş partayî PKK partî Yeketî tu niha nêzîkî keş wan î? Heçî partiya siyasî ya ku mesalihêt Êzidiya li ber çavê xwe deynê, xismeta Şingar û Şêxan û menatiqêt Êzidiya li ber çavê xwe deynê weke heme menatiqê li Kurdistanê heqê me bide me wek ku Êzidî wek ku Êzidî cisik ji miletê Kurd heqê me bide me em ê nêzîkî mesalihêt Êzidiyatiyê bin. Ew terefê siyasî ê ku me bi êzdiyatî qebûl neke, kî terefê siyasî bê? Yekêtî Niştimanî Kurdistan bê, Partî Demokratî Kurdistan bê, PKK bê Hizbul Emal Kurdistanî bê, wextê ku bi êzdiyatî me qebûl neke, em ne bi rastî jî ez ez bi xwe wek ku şexs û hem wek ku hêza parastina Êzîdxanê em ê nikaribin teamulê pêk re bikin. Kak Heyder nêzîkî 40 ji sedî Şingalê nehatiye rizgarkirin. Gir Izêr, Til Qeseb, Her wiha Başîk û Bazan jî xwe keçê jin bavê ne, wê kengê ne rizgarkirine bi deverên Êzidiya da xelk vegerîne ser mal û halên xwe. Mixabin yanî Kak Elî bi rastî jî mesela a rizgarkirina menatiqên Êzidiyayê dîtirê de mayî Behşiq û Behzan e belê dilê Êzîdxanê ez karim bêjim heta Behşiq û Behzan e yanî her ilmê me û rê û rismê me û heta nihankê jî hemî jî ji wê dirê derdikevin û rêzga taybet ji Behşiq û Behzan re tê ku hebê. Bes pa diyar e meselê tifaqiyatê dewlî ne, meselê tehalifê dewlî ye. Mesele qediya ku ev ron bêjin ke mesela irhab û daiş ne qedîka ku bêjin çar kesî ku bi daiş re bê li vê dirê de herê şerê daiş bikî ku derê xîş minteqê de ne. Mesele meseleke gelê gelekî mezin e. Dewletê ciwar destê wan tê de heye, mesalihê dewlî tê de hene. Hinek etrafî siyasî belkî mesalihê xwe mecbûr bi wan re bimeşînin. Di vê haletê de em ez hêvîdar im yanî ke em wego Êzidî yanî wego cisik ji miletê Kurd û hikûmeta Herêma Kurdistanê li ber çavê xwe deynê ke gelek gelekî girîngî ke go Şingar û Behşiq û Behzan û menatiqê me di tirê de hene go li wextekî nêzîk de bête rizgarkirin. Li wextê go ke Şingar û menatiqê di me wego Êzidîn bûne qurbanî em hêvîdar in go vêca li wextekî nêzîk de Li ber çavê xwe deynin û dîfaê dîfaê bikin û telbê bikin ke li wextekî nêzîk de menatiqê Êzidiya hemû jî bêne rizgarkirin. Tu Şingal bi beşek ji Kurdistanê zanî? Ez erdê Şingal erdê Kurdistanê ye, ez dibînim beşek ji erdê Kurdistanê, miletê Êzidî cisek ji miletê Kurd e. Em nikarin ne xwe ji Kurdîtiya xwe qut bikin û em nikarin Şingalê ji Kurdistanê ji Kurdistanê veqetînin. Bes li vê kê de jî tiştek heye divê ku min ser bisekinin bi duristî. Ji ber ku sala 2003 û heta niha nikê jî Şingar û Behşîq û Behzan û menatiqên Êzidiye bûne qurbaniya hinek xilafatên siyasî di neqebîna hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta Bexdayê de. Em hêvîdar in çawa em xwe dibînin beşek ji Kurdistanê, çawa min dibînin erdê Kurdistanê erdê Şingar perçike ji erdê Kurdistanê de, hikûmeta Herêma Kurdistanê jî bi wacibê xwe re bê weke Hemû mihafizatê tirê li Kurdistanê de piştgirtina Şingar û menatiqên Êzdiya bike ke Şingar bê mihafizeke serbixwe û alîkariya xelkê Şingar û erdê Şingar bide kirin. Peywendiyeke dî jî heye Kak Heyder. Nasir ji Duhokê. Şev baş. Şev baş. Kak Nasir kerem ke şev baş be. Şeva te û mêvanê te xweş. Kak Heyder tu gelek xêratî peyro ke çavê gelek xelkê me ron kirin, texîvetê gelek xelkê Xolî ser û belengaz ku serma de nalê te geş kir. Gelek xêr hatî. Min hindek têbîniyan û hindek pirsiyar bes wext nema. Kak Elî te wekî yek ji kanalê ragihandinê kir tu dibêje Kak Heyder Şengar Kurdistanê an Êzîdxan e. Ne wextê hindê ye. Ez hez dikim. Ez pêşniyar dikim tu xelekeka dî taybet key ji vî staylî çekê dûr kevin. Kak Heyder bira gel hindek genca rûçin ku me gelek pirsiyarê tên em ji ewiliya bernameyê re muhawele dikin peywendiyê bikin xeta wergirt. Bi rastî gelek peywendiyê dikin û rast Ev e pêşniyar. Em Kak Heyder wek hêza parastina Êzîdxan û wek kul û kovan û pirs û giriftên xelkê Şingalê cihê xwe dane lê wek Êzdî bi giştî Gelek pirs û kêşe hene. Bizava gencên Êzîdxanê ku ji bîdayeta vê karesata ke çêbûyî ser hestayên li gelek gengeşe û munaqeşan kirin li gelê Êzîd Ewropa, Êzîd Rûsya, Ermînya, Georgia, Tirkiye geşneweyeke li 23 meha sê ku dirûşmê parastina nêvdewletî bo navçeyên Êzdiya bilind kirin. Yanî Batînoka Kurdistana me em çû hîviya jê nabîne ku teserrufa dînî wekî navçeyên erebî lê neyête me. Kî wê girîngiyê yan garantiyê didete me ku piştî pênc yan deh salê dî ev diroka me ya rengîn, diroka Darkirniyan, Hewlêra, Qela Minara, Silêmanî hat bi qurbanî wekî Kabul û Efxanistanê neyête. Belê kak Nasir peyama te geşt. Kak Nasir jî pirsyar kir ku kî wê garantiyê dide me ku deh salê dî Dîsa hêriş ne li ser me nêne kirin. Yanî ku teterrufa dînî bilind dibe roj bi roj. Dîtina wî. Ev rastî kesek ji me nikarê vê îhtimalê dûr bike. Pirsa wî li Kurdistanê bû yanî. Belê ji ber ku tarîxa me êzdiya de li tarîxa me êzdiya de wextê em dibêjin 74 ferman bi serê me de hatîn heçî fermana hatî belkî miletê me got bê belkî ev fermana talî bê. Di vê derê de jî heke nihankê em wek got êzidî Heke evro em ciyê xwe nekirin li Kurdistanê de û heke evro li vî wextê ê malwêraniya Êzdiya de em li Kurdistanê de neyne qebûlkirin wek ku cêsekî ji miletê Kurd ne bes bi gotin, bi fiil, bi kirin em neyne qebûlkirin belê her tiştî mitweqe e û bi rastî jî em xwe kesekî ji me nikare zemanekê bide xelkê xwe belê gelê xelkê me Xelas ev mesela tariye li vê qonaxa tarî de tiştek bi serê we nayê. Kak Heyder demê min kêm maye te Direktera Gilêşê ya Parêzgeha Laliş ji kar keftiye ev e demekê û gotin got ji ber ke civata ruhanî ne li vir in mîr û wekîlê mîr û nûnerên wî dervê welat in tu ji milet ve veke 16 kempên aware û şerê Şingal û girtina 5000 însanî Êzidî dervey welat in tu rolê civata ruhanî ya Êzidiya çawa dibînî li vê fermanê? Ez bêjim berî nihankê gelek cara jî min gotiye bi rastî jî wek ku civata ruhanî destxweşiyê li wan dikem li canibê dînî de bes ba hekem bêne ser erdil waqî bi rastî jî civata ruhanî dewrê xwe wek ku civata ruhanî di xizmeta miletê xwe de neniye. Ji ber ku civata ruhanî ez dawa lêborînê dikem ji min xelkê xwe kes vêna bêjim civata ruhanî ye girêdayî bi şexsekî ve û ew şexse jî Mesalihê di wî şexsî jî de girêdayê bi ew şexsî girêdayê mesalihê xwe ve bitir mesalihê êzdiyatiyê ve. Ji ber vê nezê weke ku nimûnekê bînim. Erê weke ku nimûnekê ez bînim ke ew meclisa êzdiya bilind a ku mecmûeke a doktor û profesor û ez bêjim ê macistêr li qanûnê re pê rehayî hatine extiyarkirin ke nidam daxîlîkî deyn ji wê meclisa bilinda êzdiya re bes bi daxewa heke ez bêjim careke dî tirêl kom piştî xelas kirin li ber destê cinabê wekîlê mîr danîn ji ber ku ew mesalihê ku ew dibîne tê re nedîtin gotî ev nidam daxiliyê ku we danî nayê te qebûlkirin û lazim e gorînkarî tê de hebe. Belê her çend me gelek pirsyar jî mayne lê demê me heval dijne bi dumahêk hat. Heyder Şeşo, Fermandê Hêza Parastina Êzidxanê spas kete mîvanê bernamê mor kirin wî. Gelek spas. Belê temaşevanên hêja em geştine dawiya xeleka vê carê jî ta xelekeke dê û çarşemeke dê û çendîn babetên dî yên germ û girêdayî bi rewşa Êzidiyan ve bi xatira we.